Bi alîkariya Heşda Şebî çekdarên pkk çendîn tunel û jêrzemîn li Çiyayê Şingalê kolane hevşêweyê Qendîl kirine serbazgeh. Jêderekî agadar ji rewşa navçeyê eşkere kir ku jimareyeke gelek ji çekdarên pkk çûne Çiyayê Şingalê û bi alîkariya hêzên Heşda Şebî û bi keresteyên serbazî karîne çendîn tunel û jêrzemînan li Çiyayê Şingalê bikolin. Herwiha jêderê amaje bi wê çendê jî de, li gorî serbazgehên ku pkk li navçeyê damezrandine, nayê watê ku çekdarên pkk wê Şingalê çol bikin û rewşa Şingalê weke berê vegerê. Ew jî di demekê de ku beriya niha bi fermî ji aliyê hikûmeta Iraqê ve daxwaza çolkirina bajarê Şingalê ji çekdarên pkk hatibû kirin. Di vê derbarê de Şêx Şamo rawişkarê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bo karûbarê Êzîdiyan ragihand, pkk dest bi dirustkirina tunel û jêrzemîn û serbazgehên gelek li Çiyayê Şingalê kirine, bi şêweyekî bûye qendîleke din bo pkk. Her wiha Şamo got ku ev karê pkk niha li Şingalê encam didê, metirsiyeke mezin ser Şingalê dirust dike. Û hebûna çekdarên pkk bûye sedem ku xelkê resenê Şingalê venegirine ser zêdên xwe û niha jî 85 li ser sedî aware ne li Herêma Kurdistanê. Herwiha rawêjkarê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê got jî ku pkk bi navê rizgarkirina Şingalê ji DAIŞ'ê hatiye nava Şingalê, lê di rastî de pkk Şingal hevşêweyê DAIŞ'ê dagîr kiriye. Şêx Şamo eşkere jî kir ku gilî û gazindên xelkê Şingalê gihandine berpirsên Iraqê û berpirsên Iraqê jî ew soz dane ku li gel hikûmeta Herêma Kurdistanê rewşa Şingalê vegerêne weke caran. Şêx Şamo tekezî li ser wê çendê jî kir ku Tirkiye çekdarên pkk li Şingalê weke behane dibînê ku rojane bajar û bajarokên Şingalê bombe baran dike. Şêx Şamo got jî ku çekdarên pkk behane dane Tirkiye ku Tirkiye rojane bi azadane Şingalê topbaran bike. Ji alî xwe ve jî Qadir Qaçax berpirsê Ilqê Şingalê Partî Demokratî Kurdistan tekezî li ser wê çendê kir ku amanc û ecendayên pkk birîna Şingalê ye ji Herêma Kurdistanê û got jî ku çekdarên pkk hevşêwê hêzên Heşda Şebî ecendayên dijî xelkê navçeyê Kurdên Êzîdî û Herêma Kurdistanê cî bi cî dikin. Herwiha Qadir Qaçax got jî ku pkk dixwaze Şingalê ji Kurdistanê dûr bike û bike qadeyeke şer ji bo xwe û bi sedema hebûna çekdarên pkk jî li Şingalê, Tirkiye rojane Şingalê bombebaran dike. Çiyayê Şingalê 1465 mitrî li ser astê deryayê bilind e û dikeve navbera sinûrê Sûriye û Kurdistana Iraqê de bi yek ji navçeyên stratejiyên şer tê zanîn. Şirovekarên siyasî jî dibêjin bi kontrolkirina Çiyayê Şingalê metirsiyeke mezin bo ser Îsraîlê û berjewendiyên Amerîka dirust dibe.